Di tarîx te bibe qetran. Tu here, here bixwîne pirtûka. Em dibin sersaxî ji her neh malbatan re dixwazin, ji Kobanê Kela Berxwedanê hetanî malbatên şehîdan. Wekî ku hûn zanin li seranserî Rojavayê Kurdistan û Bakurê Kurdistanê şerekî bênavber tê kirin ev çend sal in. Bi ji 50 salî vir de de wekî Hereketa Netewa Demokratîk û Partiya Karkerên Kurdistan kanibûn Di 50 salî vir de de zincîra koletiyê biqetînin. Li hemberî curên êrîşan qanûn berxwe bidane. Ew jî zarokên vê civakê bûn. Li hemberî kîmyasal û li hemberî curên êrîşa ku dewleta Tirk bi kar tîne, ew jî zarokên vê civakê bûn. Ji bo vê yekê em ê careke din ala kesk û sor û zer û Kurdistanekî azad û rêberekî azad nav civaka xwe de bibînin. Rastî şehîdbûna heval Şervan gelekî êşîk e. Ji ber ku hevalên Şervan gelek nêhrandin guhêrîn. Dema ku gelê me koçber dibû, hevalên Şervan li seha Ewropa sal 2011 dev ji Ewropa û keyf û zewqa Ewropa berda û berê xwe da Rojava. Ev jî tiştekî gelekî balkêş e. Hat cihê xwe di nav berxwedana gelê Kurd re, berxwedana Kobanê de girt. Cihê xwe nav YPG û YPJ de girt. Hevalê Şervan bi emir biçûk bû, lê erka ku girtî ser xwe gelekî mezin bû.